Piştî karawanekê lew li qasî gelekî mezin e ku 3-4000 dolar zêdetir jî bidin. Bes qîmetê wê erdê gelek heye. Qîmetê wê erdî gelek heye. Ê vî karê hena kê bike bi heqîqet jî. Wê di nav miletê xwe de gelekî pîs be rojekî. Gelek mezin çêbûye bi rastî jî. Di mênê meselê aborî û wana de jî ême behsa wanakî kiriye, em li hêviya wê ne. Li gorî yanî melûmatê me got niha yanî meselê eskerî gelek giring in û ewna muhim in. Em nikarin hemû tiştî bi hev dû re bikin û rast e xebera wa ye jî. Bes hêdî hêdî heta ji rizgar bû keza û ewna wî wextî ji xwe yê dilê te rehet bû. Û ereb dibê ya xeber bi filûs bikure bi belaş. Ji ber Pênc hesaba çêkî bes ne bi navê kurdî bi navê vayê dî tirkê ser Twitter ser Facebookê ser vêna û hûn bikevine weşanê wan a de jî wexta ku dieliqên hûn û ne tiştekî nehêle vîdyo ma vîdyo layka li ser tiştekî kurdî nehêle ji bo yekî neho ê xuya kirin. Hûn ku hesabê xwe hevdû bitabiînin, mezin bikin û ewna ji ber ku em ê kevine bi rastî bi şerê taybet de fetera nêzîk ne dûr. Li gorî melûmatê ku tên li aliyê çeta gelekî xwe hazir dikin. Hazirînek gelek gelek mezin çê dibin niha û ev ê henakê kişandin. Te dît ew hatin Ebû Şeqra nîna kişandin aliyê xwe tirka û eşîrê ereba li wan hakî digere yek û bi yek niha. Niha yek û yek li eşîra digere û xwe hazir dikin beriya niha min gote we şer wê çawa bî. Min gote we şer şerê wekalî ye. Yanî tirk bi şeklekî mubaşer nikarin wilo tedexul bikin. Belkî wilo tecawuzatin çê bibin teyarana museyarana bes me jî hesabê xwe kiriye tesîr li me nakî heqîqeten. Ev şerê werê kirin şerekî gelekî muhim e. Çima muhim e? Ji ber we dît çi li Swêda çêbû piştî wî şerê Swêda çi hate kirin li Swêda wana ew jî dibê hicet ji me re. Û ew şerê ku werê niha heqîqet ji salhê me ye. Heqîqet jî ji salhê me ye bi gelekî. Bes divê li ser me em çiqasî karibin muqawemê bikin, em çiqasî karibin bi pêş de jî herin. Vê carê ne dîfaî ye. Vê carê ekîd ne şerekî wê em ê meselan bes parastina xwe kin. Na. Weke bi erebî dibê dîfaî ye. Na. Vê carê wê hicûm tê de bê. Belê. Û bi taybet aliyê Helebê û li aliyê dîtirkê wê zîvrin. Û ez naxwazim wilo gelekî behsa va meselê wilo eskerî bikim û na bes piçikekî ji bo ez fikirê bidime we û vêca her yekê li halê xwe li gorî gotinê min ê berê di aqilê xwe de bişixulêne wê zanibê ez behsa çi dikim bi tebt. Tu dibînê niha çete jî ketine hereketê li serê kaniyê û li Girê Spî û wana jî û dixwazin erd û xaniyê xelkê bikirin û bi tirk va pera didin. Tirk jî va pera didin û Taban ez ê tiştekî bêjim, însanê serê kaniyê bê û Girê Spî bê û li Ewropa rûniştibê û li welat rûniştibê û wedayî wînakê baş bê û erdê xwe û milkê xwe bifiroşe te ew bê ew bênamûsiyeke mezin dikê. Ew bênamûsiyeke mezin di heqê Kurda de dikê. Nebê wela ez tenê kes min nizane ez ê xaniyê xwe firoşim na. Tera tu jî rojekê kî xaniyê xwe bifiroşe wew nakê komê bênamûsiyê li serê xwe dikê. Û wê menbûz bê di nav miletê xwe de heta emrê wî jî heye. Ji bo zanibê ha. Ku ez ji nêza jî bimirim ez erdê xwe û milkê xwe nafiroşim, ez xaniyê xwe nafiroşim. Ê ser xwe komê bênamûsiyê qebûl bike ev ê ev tiştekî dîtir kê. Ev tiştekî gelek gelek muhim e û giring e. Mêzêna ez zanim gelek birayê me Efrîniya xaniyê xwe nefirotin, zeytûnê xwe nefirotin, erdê xwe nefirotin. Û destê çeta de jî wilo hiştin ku wilo jî bimêne wilo jî bibin em nafiroşin. Elmuhim îmza me nagihê wan. Û niha ev karê ku çê dibê dest pê kiriye li serê kaniyê bi tehdîd bêhtir. Û ê ku qebûl bike ku milkê xwe û erdê xwe û xaniyê xwe bifiroşê û ew li Ewropa rûniştiye an. li Başûrê Kurdistanê rûniştibe an li Tirkiyê rûniştibe ew ên bênamûs e. Ez ê vê zimanê hanakê şixelim. Ji ber ku bênamûsiyeke gelek gelek mezin dike. Tu li Ewropa rûniştî tu ne mihtêcî û keza wina. Niha yeko yeko bi wan re diştalin. Bi xwediyê xaniyan re diştalin, bi xwediyê milk re diştalin dibêjin ê de bifiroşe. Û heta jî sara giriyek giran jî didine wan. Para ji Tirka re wanekê ne li qasî gelekî mezin e ku 3-4000 dolar zêdetir jî bidin. Bes qîmetê wê erdê gelek heye. Qîmetê wê erdê gelek heye. Û êvî karê henakê bike bi heqîqet jî. Wê di nav miletê xwe de gelekî pîs be rojekî. Û hemû tê secilandin. Yanî nebêjin wela kes pê nizanê wela ez ê bi dizî firoşme ereba di vir re û wir re û û ez ê bê min zû de firotiye û na na. Hemû tişt jî tê secilandin û hemû tişt jî tê tespîtkirin ji bo hûn zanibin. Û însanê ku erdê xwe bifiroşê û milkê xwe di vî wextê hanakê de bifiroşê û ew karibê bes nanî wî jî hebê û ava wî jî hebê bifiroşê mane tu însanekî bênamûs e heqîqeten. Tu bifiroşê kurdekî jî ev rengekî dîtirkê ye. Ji ber ku tu bi imza xwe tu îsbat dikê û tu erdê xwe û xaniyê xwe firotiye. Yanî ne îdare karî tiştekî bikê wî wextî û ne kes karî bikê. Bes erdê te ji destê te çû, sicilat hene û û tapo hene û çîk hene kengî bê jî wê vegerî. Fe vê xeletiya hayê mezin nekin û hişyar bin û nekevine leyistikê mîta de. Yê ku bi serê we dikin. Û ez bi hêvî me ehlê Serêkaniyê hûn hemû bi hevdû re biştalin. Û hev hemû jî telîfonê hevdû bikin û hev bêjine hevdû bê kumê bênamûsiyê kes me ji me çênabê hêşayê we hemû teban. Bê çênabê kes kumê bênamûsiyê bidê serê xwe. Û tu bi 4-5000 dolar û 10,000 dolar û 3000 dolar û 100,000 dolar jî bê ku bidine te, tera pere diçin û milk jî pê re diçe. Ev ne tiştekî gelek giring e û hûn bi hevdû re biştalin û û hûn ji hevdû re bêjin û hevdû binebihênin ser vî tiştê ana û bixine guhê her yekî de. No ev karê ku were kirin karekî gelekî xirab e. Karekî bawer nakim kes hebe serî kaniye tiştê wilo jî bike. Heqîqeten bes belkî çendek wilo nizanibin, xeşîm bin, nefsa wanakê zeîf bê karê wilo bikin heye wilo jî. Bes wexta hûn bi hevdû re biştalin û hûn ehlê serê ehlê serî kaniyê hemû bigihêne hevdû û kesa belkî hûn hineka şiyar bikin ser vî tiştê hane. Wevna tiştekî gelek gelek giring a ber ser guhê xwe re neavêjin ji ber ku siba wê tesîra wê gelek hebe jî. Ez bi hêvî me bina me bigihê we hemû. Ya di dû ya herî giring çarak li pêşiya me heye mecal tê de nîne. Niha haliyen em dikevina merhalekê de şer û ew şerê hana yan hebûn û yan nebûn heqîqet jî. Çi li serê sahil çêbû we dît çi çêbû. Û li aliyê Swêda jî we dît çi çêbû. Yanî kuştin ji me re wana kevê gihê gelekî. Û divê haziriye me ke miletê me jî ji vê meselê re hebin. Niha ser erdê hazirî ke quwat û ewnakî gelek dikin. Bes milet jî. Milet malek tê de malek nîne ku sîlah tê de nîne tiştekî ekîd e. Bes ekîd e nêzîkî menatiqê Kurda jî nabin. Bes miho hesabê xwe bikê daha baştir e ku ku miho hesabê xwe nekiribî. Ji ber ku wexta bibê şerê giran û û hebûn û nebûnê milet bi xwe jî xwedî 40 seda Tişrînê milet ji hemû jî dida pêş xwe dane kuştin jî. Û bi rastî jî em ser ketine. Û ev şerê hana giring e gelekî. Niha di mefahîmê siyasî de yanî di mefahîmê atifî cida ne ji hevdu. Yanî hinekî derkevin bêbêm şera naxwazin em tiştine ferd dibê ser te. Şer ferd dibê ser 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 îdarî. Yanî hûn dibînin îdara çiqasî muhawele kir û guftûgoa û çîka û ewna. Na, yê divêt sîlahê xwe deyne, divêt hiqûqna piçûçik bibe, divêt xwe tune bikî. Ev tiştê hinekî qebûl nabê. Yanî çiqas bêjin em sextekar cem me hene, em islahî hene, vê dî Tirkî hene, ez nikarim vî tiştê ha bikin. Ji ber bi qasî wanekî bi sedê cara jî ê welatparêz hene, ê paqij hene, ê ku qebûl nakin ti carî jî. Û jimara wa ê herî baş û paqij bi gelekî meztir e ji va yê sextekar. Û piştî ku tiştê me keşif kirin jî û heqîqeta ev na gelek vegereha û gelek tirsaha û her yekê di navê xwe de wilo di hundirê xwe de fikirî ez islahî me, ez çima bikevime warê islahiya de, ez çima navê xiyanetê werê li ser min kirin, mana tu yan ez ê devê xwe girim ji min re baştir e ku ez ne islahî bim ku ketibê karê islahiya de bê hemdî xwe jî xwe divegerê di meyzênê ew jî divegerê paş. Evna tiştine gelek giring in û muhim in. Paqijkirina ku wa rojê hanakê jî çêbû, di xîlalê vê fetreya çûyî de paqijkirineke gelek pîroz bû û mezin bû. Û me dît yanî li gorî digiha me wana di nava xwe de gelek girtin. We dît li Hesekê çêbû, li aliyê Dêrezorê sîlah ji xelkê standin, gelekê sexte wanakê ji nav xwe derxistin. Gelek ê ku girêdayî colanî wana bêhtir çavser wanakê vebû, gelek ji wanakê hatine girtin, paqijkirineke gelek mezin çêbûye bi rastî jî. Di mênê meselê aborî û wana de jî ê me behsa wanakê kiriye, em li hêviya wê ne. Li gorî yanî melûmatê me got niha yanî meselê eskerî gelek giring in û ewna muhim in. Em nikarin hemû tiştî bi hev dû re bikin û rast e xebera wa ye jî. Bes hêdî hêdî heta ku me ev tiştê Tirkiye xilas kirin em ê bi dest vayê dî jî kin ekîd e. Yanî ewlewiyat hene. Ewlewiyata ku tu hîfaza ser mentiqê bikê û tu hazir bê şer gelekî giringtir e ji va tiştê dî Tirkiye niha. Wala meselê aborî û meselê piçkekî gendelî di nav komîna de hene, di nav cihna de hene li vî alî û li vî alî ew hesaniyê karin mualeca wê nakê bikin. Fetra werî de. Bes ya herî muhim ku tiştê me dixwest yê ku xetirbûna wêna ser rojava hebû. Ser hebûna rojava hebû ewna kê bi kar hat û ev ya muhim e. Ji ber wilo em ji dil û can ke xort û ciwanê li Ewropa hemûyî jî û miletê li Ewropa û ji derveyî hemûyî jî em destê hevalê xwe hemû ka digirin, em bi we re ne û em li pişta we ne. Û ez xweş bawerim li gorî nanê ku gelek ji min re hatin ji Ewropa sedê xorta yani mezin nakim zêde sedî sedê xorta ê ku nivîsîn û gotin ku eya xeterî ser rojava jî çê bê em mustedin hemû jî herine xwarê û em şer jî bikin. Hemû jî tecrîbeya we hene beriya niha bi we re bûn û hevalê we bûn û û di salna de kar kirin û şer jî kirin. Wî wextî de û eqdê wan xilas bûn camê re û hingî wî wextî dûv re derketine Ewropa esbabine iqtîsadî bûn, esbabine aborî bûn, aîlî bûn. Ew jî hemû jî hazir in ku careke dî Tirkiye herine Rojava û aynen wilo jî şer jî bikin. Ji bo wilo leşkerê me yê ser erdê we ne ew ne tenê ne. Miletê Kurd 80 milyon jî li pişta we ye. Ê Bakur jî. Lê bîra we 2014 çilo xelkê me yî Bakur xwe sînor xistin heta niha hinek ji wan kê hene di nav me de ne û nevegerahan jî. Kurdê me yî Bakur careke dî Tirkê jî li gorî nameyê ku ji me re tên û ew na wê xwe li hudûd axin. Ya ku we li halê we bihêlin miletê Kurd we nahêlî. Her wiha di Başûr de jî hûn dibînin teqrîrê ku tên ji birayê me yî pêşmerga û birayê me yî yekîtî û demokratî û hemû jî û ev carna jê dibe 40,000 hazira ku wê derbas jî be. Wexta bû mesela hebûn û tunebûnê û şikestina xwedênekê mezin çê jî bin û nakê birayê min her çar aliya jî wê alîkariya me kin û nahêlin ti cara tunebûna Kurdê Rojava werî. Ji bo hûn zanibin hûn ne tenê ne. Û heqîqet jî wilo ye. Ku Kurd ji dinyayê hemû kê werine Rojava û şer bikin we tenê nahêl. Ya herî muhim niha moralê we bilind bê. Hûn zanin moralê we jî gelek bilind e. Şerê ku tê şerekî. Gelek manê xwe hene. Ne weke wa şerê dîtirkê beriya niha bû. Ji ber ku ev şerê ku niha were wa wina şerê paqijkirbûnê ye. Çilo paqijkirbûnê ye? Hûn ê gelek sexte di nav xwe de bînin. Û ez zanim we seytara kiriye. Û gelek gemar jî wê were paqijkirin pê. Û ev şer wê şerekî hicûmî bê vê carê ne dîfaî ye ku em bes li cihê xwe rawestin û em xwe biparêzin na. Hingî ji me dihaste xwestin û ez yek ji wa kesê ku ez bi esas ne eskerî me yanî bes piçkek malûmat hene tiştin hene. Wexta ji min dipirsîn çima em hicûm nakine vî alî çima em hicûm nakine vî alî min digot na. Dikaribê çi qasî dikê hîfazê li ser cihê xwe bikê weke Sedat Şirînê, weke Cisrê Qereqozan ku neyne vê aliyê dîtirkê tişkes din dine wilo mezin çênebin ku tiştê destê me de bimêne di vê merhela hanakê gelek gelek giring e û em serketin û tişkandinê wilo mezin çênebû û Minbic ji bo hûn zanibin qerareke dwelî pê hebû. û heqîqet in. Ji ber wilo jî hinek keşif jî bûn û hinek xayîn bûn jî tê de ji va cemaetê ereba ê bi we re bes bû tecribe ew jî. Bes qerara duwelî bû wead dabûne tirka bidnê de û min bi wead dabûnê de zû de û we dît wexta tirk dihatin û nerazîbûnê xwe dikirin û digot Amerîkîya henekê xwe me kir bi min bêc û û nedane me û derew li me kirin û û wead dane me bi hezarê cara Siyasetmedarê Tirka derketin û behsa vê nakê kirin. Bes ez anê min û milet tişta ji bîra dikî. Ji ber wilo Minbic jê derketin û me inu nedixwestin jî derkevin ewla wê na û na ji ber ku bil esas Amerîkiya wa dabû Tirka ino destê xwe ser Colanî rakin û bihêlin Colanî bigihê heta bi Şamê jî û em ê min bicidin ew. Û li ewel car ez vê nakê dibêjim. Û heqîqet ev e. Wexta Colanî giha Hemayê û xwest timam bike Tirka nizanîbû. Û li wî wextî de ez derketim min got Colanî lazim e li ser hudûdê Hemayê bisekinî. Nekevê Hemayê de jî ji ber qerara wana wilo ye. Û Tirka çûn û dihatin û muhawele dikirin Beşar înqaz bikin û li Qeterê rûniştin û li li Tirkiyê rûniştin û Rûs hatin û Îranî hatin û çare nebû û keza qerara duwelî bû û Colanî bikemilînî. Rabû Tirka wilo qane kirin got nê de gomê hêlin tu bikevê min biçite. Bes bihêle Colanî bikemilînî heta Şamî. We dibêjim heta niha me evna negotibû. Bes ez ê vê bêjim niha ji bo ku kes fêm neke em wela em şika em di min bicî de şikestin na em di min bicî de neşikestin. Û me jî qane kirin bi rengekî Amerîkîya wana bidin ji ber ku tiştine wê baştir hebin di musteqbel de. Beriya du roj sê roja Amerîkî cem general bû. Wê herî mezinê wana. Û gelek îtîfaqiyatên meselê eskerî vê carê çêbûn. Vê carê wê bi me re sekinin. Carê çûyî erê ji bin re bin re alîkariya me dikirin û vê alî û vî alî û malûmata û îstixbarata bes bi xwe muşareke nedikirin. Ê ku Sedat Şirînê wan û ne hewce jî bû. Ji ber ku me difna wan a kê şikand di wir de bê ku alîkariya kesekî. Bes vê carê wê alîkarî hebê ji aliyê Tehaluf Duwelî û wê li gelek ciha jî li vana jî xê. Û wê mecal çêbê vê carê ku em pêş herin. Çima ji we re dibêjim vê carê wê hicûmî bê ne dîfaî bê û em ê pêş de çin. Ji ber wê weke dibêjin dewil axdar hebê. Evna gelek giring in. Û vê carê ku em pêş de çûn em ê gelekî pêş de çin. Bi rastî jî wilo ye. Ez naxwazim bêjim meselan niha wênekî bê serê kaniyê, Efrînê, vî alî vî alî. Bihêlin ew nakî ser wextê xwe ev şolê eskeriyê ye ev ne şolê me ye. Baş e. Careke Tirkiyê ez dibêjim min ev şerê ku werê şerê sînora wê werê pê ava kirin. Û hevalê me jî li erdê zanin. Min ev şerê ku werê şerê sînora ye. Û çiqasî dibistêne û çiqasî tenastêne ye. Ya muhim li vê derê. Unsur weke dibêjin bi erebî unsur el mufacaa. Û evna gelek gelek muhim e. Û herb taktîk e. Şer taktîk e. Kerr û fer e. Yanî sibihî wexta hûn bibînin li cihekî kişandinek çêbû mena tu filmek heye. Û milet arîkar bê, milet arîkar bê ne bar bê. Ji ber ku cara dîtirkê wexta Minbicê û û Qereqozan ez ê ser mistewa xwe yê şexsî bêjim. Ne ser hêzê me wan e. Û li vir me 24 saeta me kar dikir û me şerê bi taybet dikir û me piştevaniya hevalê xwe dikir û me li ser sosyal medya me bersiva vayê hanakê dît. Gelek kurdên me bûne bar li me, li min ke şexsî. Û diketine vê derê û gotin wilo dinivîsîn û na mecbûr bûn em bersiva wa bidin û me hinek me xeber ji war didan û me hinek me rezîl dikirin. Însanê namûs serî wî dabê wexta bibê şer û wexta bibînê no miletê wî nakê dikevê xeteriyê de gerek eva tiştê wilo nekê. Şer kuştin tê de heye, şer xisaret û serkeftin tê de heye. Miho ti carî bi şer ku miho ji keha jî miho naxeytê. Na, miho piştevaniyê dike, miho çê şer dike ku miho vegerînê tiştê ku miho xisirî. Û derew tê de hene û gelek derew em ê kin û gelek filma em ê çêkin û ev şerê bi taybet e ser dijmin. Di wî wextî de ne û nebêjin ha wela ev xeber rast e wela ev xeber derew e wela keze. We dît me neşerandiye bike rast. Bike rast heta welaw ne rast bê. Ne we ne kitibêne di layvê de wela ev xeber rast bû wela ev xeber ne rast bû wela ev derewa dike wela derewa nake. Ala esas tu fehlewî tu gelekî fêm dikî. Ev tiştine gelek giring in. Ji niha de ji we re dibêjim. Bênamûsê gelek xuya kin. Bênamûsê ku kur nav kurda de wana wê di wî wextî de gelek xuya kin. Wê weşan vebin, wê tişt û tê, wê çîroka gerênin, wê derewa gerênin, wê gelek tişta gerênin û û kes nabêje wa çima şî. Wevna gelek gelek muhim e. Û di wî wextî de ne û nebêjine min Efrîn û Serêkaniyê û filancî û filancî û kawê keza û keza û ev der û ev der û ev der û ev der. Na ku der bê alîkar bin. Yanî ku hezane bim wê çine Efrînê jî ez ê werim ji ser têr qehf mezin ser TikTokê wana kê ez ê bê wela waye berê xwe dina Efrînê. Ji bo ez wa hevalê me wana kê hemûka meselen bidime girtin û kuştinê yanî meselen meselen. Kî dest nabêjim. Feşboyî dilê te ê bi gu rehet bibe û ewna tê xeyrî xwe dê kuştin. Ji min re ne muhim e tu li Ewropayî tu zanibî û li tu nizanibî. An dilê te rehet bibe wan rê dilê te rehet nebî. Bes wexta hemû tişt rizgar bû keza û ewna wî wextî ji xwe yê dilê te rehet bî. Û ereb dibê ya xeber bi flûs bikure bi belaş. Ji ber wilo ez bi hêvî me ino hemû milet nebê bar. Ji ber ew jî dibê bar ser pişta me. Û taban ev nakê di eksê ser erdê jî û ser hevalê me yî şer jî dikin wê hemûyî. Ji ber ku wexta ku li me dimeyzênin û moralê me û layvê me û va vîdeoyê me dimeyzênin û keza ew bi xwe moralê wa gelekî bilind dibê. Wellahil ezîm bi sedê rîsala ji min re dihatin. Sedê rîsala ji me re dihatin wewna. Ya heval wexta em li stranê we dimeyzênin wewna kê ez bê ez ê ji nefeqê derkevim ez ê herim vayê heşewtê. Yani mesela moral bilind dibe tabiî ev tiştê hene. Sêr bê şer moral e. Sêr bê şer kîjan eskerî de bê moral e ha. Sêr bê şer bêhtir jî şerê bi taybet e. Û hûn kûçikekî ji van kûçikê me bibînin li vir dike ewt ewt li vir dike ewt ewt qundira xwe bixine devê wî nade. Wî bên nevî alî wî bên na çîkê keza û na ku te dît Kurd a hemû wî hezir bikin ku nevegere ha û ji xeletiyê xwe nevegeran. Hûn li ku derê wî bibînin? Kî layva vekê kî nakokiya bike we dît. Di wexta sedê di Menbicê de wanakê de weşanê me yî mezin ji dêla ku werin piştevaniyê bikin û bi hêzê xwe re bisekinin wanakê hemû jî belişîne îşaat. Wela ê Qamişlo çê, ê digo ê Kobanê çê, ê digo ê niza ku derê Dêrikê çê, ê niza çi ku keza wana bûne bar hemû. Ev ê xwediyê weşanê mezin. Colanî ket hemû bûne qulibî. Hemû jî bûne hevalê wî na. Hinek ji va weşanê me yî mezin hefle çêkirin wela Beşar ket û Colanî kete de. Ne gu birayê rêxê û rîx birayê guwa. Û we dît belkî ez menesa me tenê ma ya ku ji wa re hemû ji min re nema me kîşa me bê wa ne. Xwezê diya vîna heta êdî heta êdî him ji min re rojava muhim a. Leşgerê min ji min re muhim in a. Îdara min ji min re muhim a. Ev êdî hemû ji min re ne muhim in. Ji min re gelekî Sûrî muhim e. Înşallah yek tê de nemînê hemû bişewtin. İnsanî nabila insanî cem nebê. Wexta ku El Efrînê dihatime kuştin û û hemû hicûmî min dikirin û nîzam hebû kesekî nedigot wela ev jî Sûrî ne. Wela ê nîzamê bilaks teîda vayê dît kir. Û Elewiya teîda vayê dît kir. Heta heta Beşar neçû jî bi rojekê jî navê me ne Kîlab Hîraset Nift bû. Ne wilo ye. Meyzêna name ji va birayê me yê dîtir kê re ê dibê wela em dijî Apoçiya ne û em dijî Abdullah Ocalan in û em dijî fikrê birayetiya gelan e. Wexta hicûmî te dikin birayê ezîz nabê ev ne Apoçiya vê dî Barzanî ye ew tên hicûmî meşruiyetê Kurdî dikin. Ew tên Kurda tune dikin. Ew tên mafê Kurda tune dikin. Heta aqlê te biçûçik be vî rengê hana te alîkariya dijmin dikî. Bila şer xilas bibe û hemû tişt xilas bê dûvra em ê hevdû çirênin Apoçî jî û Berzanî jî û dûvra ev rast e û ew ne rast e û em çi ji hevdû bikin em ê ji hevdû bikin. Ji ber wexta hicûm dikin hicûmî Kurda dikin. Nabê ev ê hana wilo ye ev ê dî wilo ye. Ez ê nemûnekê dime we xisûsen ev kûçikê ku derdikevin 24 saeta weşana divekin û dev tavêjin bes hiceta we wela Apoçî û û fikrê Abdullah Ocalan û biratiya gela û hicûmî vê nakê dikin ay kûçik. Mana kutane diya we de di Efrînê de şeş ketîbê Kurda bûne û na kanî hûn wexta hûn ser de babê we bûn hûn ketine Efrînê de. Ala esas wê Efrînê teslîmî we kin. Kanî? Û qisûra me efû kin ku ez vê rengê hanakê xebera dikim ji ber ku seqafeta me yê Kurdî kerin tê de hene ne bi vî rengê hanakê bê fêhm nakin. Ji ber ku hinek hene fiilen ev aqlî wî nake. Divê tu wilo vê terîqa hanakê pê re biştanê ji bo fêhm bike û hinek hene bi asta akademî fêhm dikin û hinek hene bi gotina sivik fêhm dikin. Bes ez ê niha çima ê vayê kerî herî ker serî wî nake weke kerek yê ku ne bi xeberê wilo bê bi fêhm nake. Hey te diya xwe gawo. Wexta hûn çûne Efrînê hûn ser de babê tirka bûn şeş ketîbê we hebûn nav wa de. Ka hûn kanî new ketîbê we? Ê ku hûn 24 saeta weşana divekin û hûn defta vêjine rêberiya xweser û biratiya gela û keze we wina. Ma ne ku tane diya we de yek ji we nehiştin. Heqîqet wilo yan ne wilo ye? Taban ev ştegaliyê min ji wayê ku wê rengê hana fêm dikin. Ano ti carî xwe nanezlên me vî mistewa hana bes mistewa xetera niha. Merhela ku em tê de xeter in ez mecbûr im bi zimanê wa biştexilim ê ku jê fêm dikin. Û birayê min ê akadîmî û ê ku di asta siyasiyê herî bilind dawa lêbûrdinê li we dikim ku hê xwe hûn bigirin. Bes ev zimanê va ye û ev vî rengê wilo ku ez pê diştexilim ew fêm dikin ev ê dî. Gotin wela Kurda alîkariya me kir û were me Efrînê ewran li esas wê Efrînê teslîmî wa kin. Û ser de babê Tirka bûn û ketîba û elema Kurdistanê danîbûne ser de babê Tirka û derbas bûn û û Ebû Cûdane Dûcan el Qondara û Ebû Temol Nizaçe û Ebdilezîz Xara û û ew keza wan kanî ne û ne hemû. Çi teslîmî we kirin? Ê di Efrînê de çi teslîmî we kirin? Ka were miletê Efrînê heqîqetê em bêjin ewna. Kî Efrîn firot? Mana ew bûne wê hatinî ser debabê Tirka û ji Tirka re weqeandinî. Di Gazî Entabê de rûniştin û hemû bi hezara dane hevdû nîvê wana kê niha baz dane Ewropa niha li vê derê bûne vê cena welatparêz ser serê me. Em hemû tiştî zanin hatin em nexeşî min. Ev ê ku derdikevin niha bûne welatparêz û weşana û û gesta derdikevin û ewna ev hemû jî exlebê xwe 2018 wana bi wa re bûn. Gazî Entab wana bûn. Hatine xwe li vê derê vê cetişone bi welatparêziyê. Xwe paqij dikin. Û ehlê Efrînê ji xweşik ji min fêm dikin ê welatparêz. Taban na behsa ehlê Efrînê dikim min na gelek ji wana kê ji miletê me yê Qamişlo û Dêrikê û û Amûdê wayê Dêrikê jî hebû bi wan re. Bes yanî ev nemûne ye ez dibêjim. Bênamûs li her cihê hene. Û hatine niha vîca Ewropa û niha wê bine welatparêz û û wê derkevin û wê niqda îdarê kin û wê pirsgirêkê wê nakî bil esas hebûn li îdarê heta di Efrînê wana de niha dijminatiyê dike û ê ku fêhm kirin û û li xwe vegerahan niha vîca piştevaniyê jî dike û hêzê me û hêzê me û hêzê me. Kira ibnî heta diho timîtê tirka bûyî û tu hevalê wa bûyî li Gazî Entabê û li xêrî wê û xêrî wê wa wina. Bes li qona we teng hat û Tirk îtîraf bo nekirin we bazda Ewropa hûn hatin. Û li vê dirê hatine xwe dikine welatparêz. Ji hemû aliya jî. Ez ne behsa ehlê Efrînê bi taybet dikim ji bo ku ehlê Efrînê şaş fêm nekin. Ma çiqas kûçikê me hene di çûna Efrînê ew jî bi debabê Tirka re. Ma Temo Memo û evna û û evê xwe musteqil û ewna kê hesib dikin me hemû nîvê we ehlê Qamişlo wana kê jî bûn. Xayîn xayîn e. Di hemû ciha de xayîn heye, bênamûs heye, welatparêz heye û û û û û û û şehîd heye jî li hemû li hemû erda de. Û ne mana iştigaliyê min nodbê ehlê Efrînê û lone na ehlê Efrînê kes wan weke wanakê welatparêz nîne. Kes weke wanakê bi şeref û namûs nîne. Bes bênamûs jî hene. Û cem me jî wilo bênamûs hene. Û bi destê wa bênamûsê ku cem me derkeve li Hesekê û Qamişlo wanakê wê eynî xirabtir ji Efrînê jî kin. Bes em nexeşîmin. Em hemû tiştî zanin. Belkî me devê xwe girtibû û em dibê ne mişkile ye. Niha vegeriha ne û kûçikekî ber devê deriyê te bike ewt ewt. Bi te re bike ewt ewt çêtir e herê li ser te bike ewt ewt. Kûçikê werî ber devê deriyê min ewt ewtê bike û êrîşî ê ku tê malê bike çêtir e ew êrîşî mala min bike. Û her yek xwe nas dike li vir. Û her yek xwe nas dike. Û bawer kin rêxistin û îdara û hemû kes jî nexeşî me. Û hemû tiştî zanî. Û nav hemû jî cem wan kiyan. Ez ji wan re bêjim. Ew qaîmê ku hatine secilandin û û mîtê tirka û kî kar kir û kî kar nekir û kî çî kir hemû jî li cem me hene. Û bi taybet cem îdarê hemû jî hene. Û rojek wê ev melefê hene kê hemû vebin. Û çilo diho wexta ez derketim û min behsa islahiyet Ewropa kir û ew karê gamarî ku dikin û û diçine vê derê civîna çêdikin û wî alî civîna çêdikin û vî alî civîna çêdikin û wa gotinê sexta ser serokatiyê û û derewê ku dikin û min diho got û ewna îro min xwest ez vêna jî bêjim. Heger di zanna we de tê xirabûnekê û tê xiyanetekê wê ji te re mênê te re gelekî xeşîmî. Belkî merhele ne merhela niha ku derkevin û û muhaseba xelkê bikin û û nava bêjin û û wa bikeşfîn a rast e, ne merhele ye. Û em naxwazin gû tevlî hevdû din gelekî ji ber ku te gû tevlî hev da taban ev lehce jî ji wa re ye. Ji ber ku çiqasî di gû tevlî hev de bêhtir bêhna wê derdikevî. Feya baştir e dikevir bihêlê serî. Û nefsa vê siyasetê niha pê dimeşin. Bes we rojekê werî wê tevlî hev bê. Bes heta ku xilas em bigihine merhela ku me xwe tesbît kir li ser erdê û me gihane qonaxa ku em dixwazin û nema tirsê duwelî û ji hemû alî hev in, deftera hesabê wê vebê. Û ne bi dorûra ino her yekê meselen werê muhasebe kirin û bikeve hepsa de. Bes wê kevê çopa dîroka miletê Kurd li Rojava de. Û ev li halê xwe tenê bes e. Wê kevê deftera bênamûsiyê de. Eyn deftereke hewlo mezin çêbê serê wê werî nivîsandin deftera bênamûsa. Ji bo ku her. Cîlekî ku mezin bibe were wê defterê veke û zanibe kî bû bênamûs bû di wexta ku Rojava de ava dibû û kî ne bênamûs bû. Û taban ê ku ne bênamûs be ewna axa ye weke min ha wilo rûniştiye û wilo kêfa wî jî bi gotinê min tê. Bes ê bênamûs bê bin wî dixwe rê. Û ji bo ji bo re zanibin bi sûret jî wê bin ha. Ne bes wilo bi nav û çîko na wê bi sûret jî bin. Heger ji wey rêberiya xwe ser xeşîma te re diko xeşîm ku rê xeşîmayî. Wî wextî heta ê ku ne hevalê rêberiya xweser bin bes xiyanet nekiribin, yanî gelek hene ne hevalê rêberiya xweser in û belkî wilo tiştine nerazîbûn jî serê hene, belkî wilo tişt bes karê xiyanetê nekiriye. Ew jî birayê me ye. Karê xiyanetê nekiriye. Yaxî ez dijî vî fikrê hama û ez ne pê re ma û ez dibînim wela şaş e jî bes wallah ez xiyanetê nakim û ez destê xwe naxime destê dijmin de. Ew çavê me ye. Ew ser serê me ye ew jî. Ew ne xayîn e. Ew şaş bû xelet xelet bû di fikrê xwe de. Bes qebûl nekir destê xwe bixe destê dijmin de û qebûl nekir xaka Kurdistanê warê firotin û qebûl nekir xiyanetê der heqê miletê xwe de bike. Ez ne behsa vîna dikim ha. Ew jî însanekî ser serê me û ser çavê me ye û dilê me ye. Ne dijminê me ye. Ez, ez behsa însanê ku destê xwe xiste destê dijmin de û şerê welatê xwe kir çi siyasî bê û li çi eskerî bê. Û min ji we re got, min got gelek niha derdikevin ji wayê esasen ku firotina û weteniyata jî ser serê te dikin, xwe dikine welatparêztir jî ji te û ji ê ku ser erdê jî. Û niha û şîreta jî dina îdarê û em welatparêz in û em Kurd û Kurdistanî ne û kes weke me nîne jî. Ez carna wilo li wan meyzênê em kenê bidî. Ez bi Xwedê mezin a. Xwedê mezin a ji te wê ku di henekê xwe me dikî û li di heqnekê xwe vî miletê hanakî dikî û erê miletekî atifî ye dikarî henekê xwe bi geleka bikî. Bes di henekê xwe nikarî bi museqefê wê nakî û û serkêşê wê nabikî. Di henekê xwe bi xwe dikî yanî. Hengir ji min. Weke dibêjin bi erebî Elî fî şoke bi tenxezû. Elî fî şoke bi tenxezû. Û tebîî ye jî wê niha şerê ê welatparêz jî kin. Wê şerê vayê dîtirkê jî kin. Ew ê xwe dine pêşiya wa jî. Ev tiştekî tebîî ye, em vî tiştî jî zanin. Ji ber wilo ez guh nadime wan e. Ez pê dikenim. Ez ku ez niha bêjim derxim deftera pêşiya milet û ez bêjim vî tiştê ana û keza û û bil yom û bil saa û bil deqîqe û li ku derê û û çi çêbû û çi çênebû bes ne wextê wê ye. Madam îdare niha haliyen dey nake û keza niha em di merheleke muhimtir de ne. Şerekî muhim li pêşiya me heye û em ne vala ne ji va tekûş û mekûşê hala re û em ne me vala ne ji va yê ku ser TikToka Wesal Tewasul Îctîmaî û xwe kirine welatparêz û xwe kirine bavê Rojava û beriya niha şerê Rojava dikirin di bin re bin re. Hûn vî tiştî zanin. Em ne vana ne ji wan. Ya muhim niha em piştevaniya hêzê xwe li ser erdê û ev şerê ku li pêşiya me yê ku tarî maye em bi xêr û silamet jê derkevin û em bigihine Armanca xwe ya ku me ji Rojava re daniye ev ya muhim e niha. Û divê em hemû jî pê re bisekinin ka miletê Kurd. Ez ji we re dibêjim nêzîk bûye şer. Niha ez nizanim îro ye, siba ye, disba ye, tariya vê heyvê ye bes hazirbûna herî mezin çêdibin û taybet jî ez naxwazim behsa wê bikim çûna mamosta Îlham ji bo Şamê û vegerandina wê nakê niha. Û wexta got, got Tirk Hereketê dikin ku şerekî herî mezin di nava Sûrî de çêbibî. Û ez naxwazim telîq lê ser mamoste Ilham û çûna wênakê bikim nîhaiyen. Bes di gotina wê re mana tu çi ye? Mana tu negihane te hela nîhaiyen û te hel nînin bil esas. Tirk nahêne te hel çêbibê. Û Ebû Mihemed Colanî esasen yaxê hatiye meşrûekî çêkê û keze û nakê û we xwe pê ve leziqandiye û Sûriye li muwehhede û hûn dixwazin Sûriye hemûk bikine Sûriya dîmoqratê û ewna û ev tiştekî xeyalî ye. Heqîqeten ez dibêjim. Ez ji hevalê xwe re dibêjim ha. Ê bû dîmoqratî bû dîmoqratî ê nebû dîmoqratî heyatê de nehê nehgihê we. Mesela wana kê ne mesela ino aqlî ye. Wela xelet fêm insan ne xelet fêm kirine em ê wana kê ji we re şîrove kin em ê wayên ne riya rast na. Insan ne aqil nîne bil esas. Insan ne heqda wa li ser kurda heye di dilê wa de bi sedê sala. Mesela ne me ne wela tê ne tê gihiştin em ê wa fêm dine fêmkirin em ê civîna ji wa re çêkin û em ê bi fikrê Serok Abdullah Ocalan û ummet demokratiyê em ê wa nakê perwerde kin. Na mesela ne wilo ye. Eger hûn wilo difikirin hûn ê gelekî xisirin. Û alel aqel hûn nexisirin hûn ê bi wextê xwe xisirin. Ji ber ev miletê hinekî ti carî jî nayê aliyê we. Ev miletekî 1460 sal di serî wî de hatiye çandin cîl piştî cîl. Fikirê reş. Ev fikirê reş ti carî spî nabî. 1400 sal ji we re divê heta hûn karibin aqlê we nekê biguherin. Heger sebra we 1460 salî hebê Her ji xwe re wî fikrî. Bes Kurdistana me çêkin, Rojavaya me çêkin û ew miletê me re yê qana bûyî aliyê me ye wî xilas bikin ê ku ne Kurd ê Siryan û ê Aşûrî û ê Erebê bi me re û wana wa ji me re xilas bikin û dûv re herin aliyê wî alî înşallah hûn Misrê jî bikine ummet demokratî ye. Ez ji vê dirê ev êna ji hevalê me re dibêjim. Herin Misrê jî bikine ummet demokratî ye û grûpê xwe bişîne wa dire bila civîna ji wan re çêkin Sûdan û Misir û û Mexrib û Lîbya û înşallah hûn dinyayê hemû bikin. Bes me xilas bikin û hûn çi dikin dûv re herin bikin. Ez bêjim me nama me giha we û ji me fêm kir. Erê bila biherin weke min ji gotî bila herin wa dirê dîtirkê çê bikin. Bes bila me ya xwe xilas bikin. Em xwe bikine welat û em xwe xilas bikin û em sînorê xwe hemû kî çêkin û ewna î de fikrê xwe yî dibine ku derê bila bibin ne şolê me ye. Ev ya muhim e. Ema dibêjî wela ez ê niha çim û ez ê li Idlibê û li Orîf Helebê û Şamê û û û civîna çêkim û çê dikin erf kira niha çê dikin civîna çê dikin û ereba tênin û ew erebê tê civînê li hêviya taliya îçtîmaê ye ka hûn ê çiqas pera dinê de. Hûn we nema divegerî. Heqîqeten hûn ê kira çend civînek li Şamê çêbûna û alem perwerde dikirin û ehlê Şamê û keza û fikir li umel demokratiyê jê re şera dikin. Ê Şamî feqîr e birçî ye. 11 şexs ser bacanekê û û dinanane. Ew nehatiye ji bo wê keza wana. Ew na dibêje ev na petrol cem wayê perê wan e ka piştî civînê belkî herêkê ji me re zerfekê û sed dolarekî bidine me. Meselen. Û ne fikir li ummet demokratiyê jê re muhim e û ne biratiya gela jê re muhim e ya jê re muhim e ino na heqê nanê xwe biwefirênî niha.